Fermandarê Giştî yê Hêzên Sûriya Demokratîk HSDê Mezlûm Ebdî di hevpeyvîneke xwe ya dirêj de li gel medyaya Erebî bi ferehî behsa tehdîdên Tirkiyê û Rojavayê Kurdistanê kir. Li ser hevdîtina xwe bi Fermandarê Giştî yê Hêzên Rûsî li Sûrî Alexander Şayko re Mezlûm Ebdî nexwest cihê hevdîtinê eşkere bike lê got wî hevdîtin li balafirxaneya Qamişlo nekiriye, wî ew dawetî cihê xwe kiriye yanî generalê Rûsî çûye cem Mezlûm Ebdî. Got, Bibore, nikarim bersiva vê pirsê bidim yanî ji te re bêjim me li ku derê hevdîtin pêk aniye. Her wiha eşkere kir, Diyar kir ku ji bo çareserkirina pirsgirêkên bi hikûmeta Sûriyê re ew dixwaze bi xwe biçe Şamê. Lê divê berî çûna wî zemînekî baş were amadekirin. Her wiha got, Esed aqilî kir dema ku hevdîtina li gel Serokê Tirkiyê Erdogan red kir. Mazlûm Ebdî dibêje bêhtirî 100,000 şervanên wan hene. Ev deh sal in şer dikin. Di sala 2019 de di dema îdareya Donald Trump de Tirkiye serê Kanî û Girê Spî dagîr kir. Amerîka dibêje xiyanet li Kurdan kir. Mazlûm Ebdî di berdewamiya hevpeyvîna xwe de diyar dike û dibêje hêviya me Ji Amerîka ew e ku sozên xwe bi cî bîne û rê nede Tirkiyê êriş bike. Bi tu awahî dibêje me li ser ewlekariya niştimanî ya Tirkiyê tu metirsî û xeter çênekiriye. Dibêje hêzên me li ser sînor tune ne, hêzên hikûmeta Sûriyê li ser sînor in. Tirkiye naxwaze li ser teqîna Îstanbulê lêkolîn were çêkirin, gor gotina Mezlûm Ebdî û Amerîka jî dibêjin, Amerîkî dibêjin, Tirkiye ji bo lêkolînê bi wan re nabe alîkar. Dibêje me beşek ji lêkolîna ku me li ser teqîna Îstanbulê çêkiribû da aliyên Amerîkî. Eşkere bû kesên ku Tirkiye navên wan belav kirine beşek ji wan di nava DAIŞ'ê de bûn. Jina ku hatiye girtin jî bi sûcê teqînê berî demekê dibêje çûbû Efrînê û malbata wê jî ji Efrînê ye ji xwe li Efrînê ye ne ji Efrînê ye û piştre jî ew keç çûbû Tirkiyê. Dibêje artêşa Sûriyê bi hêzeke mezin li Kobanê, Minbic û Til Rifet hene, eger Tirkiye êriş bike wê êrişî wan hêzên hikûmeta Sûriyê bike. Mazlûm Ebdî di berdewamiya hevpeyvîna xwe de got, Em bi hikûmetê li ser hinek xalên weke sînor, weke al û sembolên netewî me li hev kiriye weke hev difikirin. Lê heta niha li ser perwerdeyê me li gel hikûmeta Sûriyê li hev nekiriye. Dibêje, Tirkiye bi êrişên xwe 50% jêrxaneya navçeyê wêran kir. Tirkiye dixwaze beşekî ji Sûriyê careke din dagîr bike. Divê Şam şiyar be û nekeve xefka Enqerê. Mazlûm Ebdî got, Em bi tu awahî lihevkirina Sûriyê û Tirkiyê li ser hesabê doza Kurd li Sûriyê napejirînin û red dikin.